Yekî gotiye ma Bitcoin haram a? Belê Bitcoin haram e gelî temaşevanan. Perekî xiyalî ya ew jî texlîdekî qumarê ya. Hîle û sixtekariyê wê zehf in. Ev Bitcoin jî bi kêr nayê gelî temaşevanan. Ina xwe kareya xwe bigire, wîfiya xwe bigire Mala Muhammed Emîn, deqena cana xwe pê bigire nedê. Seyda biyê ku gotî ez hijekê kim bavê min naxwaze lê keçik jî min dixwaze lê belê naxwaze korê mala min. Bav bê. Bav bê bila newê mala min. Guhê neke lo bes. Belê. Ya yeke wilo bixwaza ku bi dilê te jî bê û bi dilê bav jî bê û bi dilê diya te jî bê. Keç jî bila yekî wilo bixwaze ku bi dilê wê jî bê û bi dilê bavê wê jî bê. Yanî wextê ku ne bi terefê ne bi dilê yekî aliyekî bê û bi dilê aliyê dî bê yanî huzûr di wê de nabê bila bi aliyê her duwa bê. Belê. Gelî temaşevana vanê Facebookê li qusirê nemêzin înterneta me. Soğuk. Soğuk soğuk be ama soğuk algılanıyor ama Antibiyotik. Belê kerem kir pirsa xwe. Seyda tu sempatiyayê bi zimanê tirkî wilo zilamkî kibar antibiyotîk jî tî wilo tî gij bê Seyda. Allah nizanim. Belê gelî temaşevana bila xêra we bê bê weşana zindî bi hevalê xwe re parve bikin. Ji hevalê xwe re bişênin. Bila temaşevanê me bila zêde bin inşallah. Yek bêje me goştê jîjwa tê xwarin. Belê goştê jîjo helal e. Goştê jîjo tê xwarin. Pîreka ku pîrektiya xwe nekê heqê pê nekê û gava xwe bidê berdan heqê wê heye mehra xwe bixwazê. Ya wî diya meseleke dûvdirêj e divê ku werê pirsîn ka mesele çi ye dawe çi ye berferehî divê ku em fêhm bikin. Ya pîreka ku ew dawa berdanê bike zilam naxwaze wê berdê û pîrek bê leh min berda. Hingî zêr ji pîrekê rê nakevin. Lê ku zilam wê berdê ew zêr hemû ji jinikê rê dikevin. Ha tu qusûrê pîrekê nînî ya tu dibê pîrektiyê nakê ji min re. Ka bêje mesele çi ye? Di wê bêje tu çima wê dibirtê qusûra wê çi ye? Ewil tê wê qusûrê bêjê. Ha got îdî mecbûr ma tu wê berdê îdî hinga min bê zêr jê re nakevin. Kala mesela wê çi ye? Ev ne wilo meseleke seresere got em bê temam ya erê yan na. Divê got tu bêjê. Piştî mêja xutbê dibêjê ma mêja nîro bikin yan na? Ya piştî got te li mêja xwe ya xutbê kir, li mêja înê ne ferz e. Tu dixwazê bike, tu dixwazê neke. Belê. Siyaset û dîn bi hev re dibe? Ya dînê İslamê bi xwe siyaset e. Siyaset mana çi ye? Yönetim, îdare. Ya yönetima hemû dewleta heye, yönetima hemû qanûnê beşerî heye, çima yönetima Xwedê nebê? Facebookê, nê TikTokê, nê Facebookê. Em pirsin. Yönetima İslamî yanî sîstema İslamî sîstema İslamî go yönetima wê bê siyaseta wê bê ji xwe İslam bi xwe siyaseta. Lê ev siyasetê beşerî weke layıqlıqê demokrasiyê komünîzmiyê sosyalîzmiyê wan İslam va qebûl nake. Belê. Mêjê min e qeza hene sineta bikim yan na? Ya însanê go qezayê wî hebin hema bihîst nedibê sinetê wî nabin. Sineta bikê çênabê. Ya mesele û beriya wê tişekî dî jî heye. Ne got sinet tenê nabê. Qezayê te hebin ji xeynî zemanê xewa mecbûrî. Ez ê bêjim rojê şeş heft saet xewa mecbûrî ye. Û şixulê mecbûrî got tu mala xwe re tu îş û karekî bikê. Heke tu şivanî, heke tu gavanî, heke tu bêçî tu îşekî ji mala xwe re bikê. Û xwarin, zemanê xwarinê ji xeynî ve her sê wexta divê ku tu zemanê xwe yî mayî hemûkî tu di qeza de derbas bikî. Çar saeta, pênc saeta li ber televîzyonê dizî fîlmî em dimênin. Li ber şerqiya govendê û reqsê û maçê em dimênin. Li civatan, li gezmax em dimênin. Em nabê wela qezayê me heye. Lê ku dor hate ser sinetê dibê na wela qezayê min hene sineta nakim. Ya qezayê te hebû civat jî bi kêrî te nedihat. Xewa fuzûlî jî bi kêrî te nedihat. Ew jî çênabê. Yani ya kir bûnê dibe yanî ne got nabê. Erê. Yek dibêje me di derheqa Ebu Hanzala de çi difikirê? Wala gelek caran mesele tê ji me tê pirsîn Ebu Hanzala insanekî alimekî qenc e baş e. Dayik pirsê gotiye ma faiza bankê haram e. Ferq nake çi faiza bankê bê çi ya şexsa bê. Ez ê pera bidime te bi deyn piştre tê faiza wê li min vegerêne milyarekê dime te tê bi yek û du sedî yek û nîvê tê min vegerêne haram e û faiza. Yani û Bitcoin jî heram e hevalê Poyraz. Goştê rovî tê xwarin. Goştê rovî jî helal e. Dibêje ma tu dikarî behsa herba Hezretî Hiseyîn bikî. Wallah ez niha nizanim. Ev dibê ku xweşik mor berferehî li kitabê mêzênê niha ez derheqê wê de ez tiştekî ez bere nizanim. Belê. Hevalek dibêje bi cilê şervê bi cilê navê miho destmêj bigirê ma çê dibê çê nabê. Min fêm nekir ya. Çawa cile li te bin û tu serê xwe bişivê tu destmêj bigirê. Destmêja ji bo li mêjê bê welew cil ser te nebin jî rût jî bê di himamokê de serşokê de tu bê cil jî tu destmêja xwe bigirê çê dibê. Lê hîdî tu dibê tevlî cila. Yanî cile li te ne û te destmêj digirê. Min pirsa te baş fêm nekir. Yanî tu cenabetiyê ser xwe radikê tevlî wa cila. Bigî cilê açiq in. Ya cile li te ne. An hatî bi cilî û te avê bi xwe de bikê piştî ku bedena te şil bibê hemû şil bibê av pê de biherikê ziwayî nemênê temam cenabetiya te ser te rabû. Pirsa te me baş fêm nekir. Mevlûd bid'e ye yan na? Ya mevlûd çi ya? Got misliman lev rûnin. Behsa Pêxember bikin aleyhîsselatu weselam. Behsa exlaqê wî bikin. Heyata wî, jiyana wî, şemailê wî, wesfê wî, nîşanê wî bêjin. Ev ne tiştekî bid'e ye. Yanî her wext heq e ku misliman li deverekê lev rûniştin, di civata wan de îllah behsa exlaqê Pêxember aleyhîsselatu weselam werê kirin. Exlaq û tebîetê wî, şemailê wî, wesf û nîşanê wî wene gotin ku misliman ji xwe re îbret jê bistênin û ca navê wî hate gotin civat selewatan ser bidê. Ma ev tişt çima Tiştekî bid'e ye. Êdî civata me vê tiştê nizanê ku bêjê. Êdî yekî mislimanekî hazir kiriye weke helbestê wilo lev aniye weke qesîda, heyata pêxember, wesfê wî, şemalê wî lev aniye. Em behsa wî dikin û civat jî lê guhdarî dike bi zimanê kurdî ya yan bi zimanê tirkî bi erebî bê civat kîjan zimanî fêm dike miho wê mevlûdê dixwînê û fehm dikin hinekî exlaqê pêxember tê bîra wa û selewata li ser din tiştekî qenc û baş e. Ha got bê di vê mewlûdê de di nava va helbesta de tiştina Xelet jî ma hene nînin belê tiştine xelet jî hene yanî zêde tiştine ku newlûne û kirine nav de em ê em wan em wan naxwînin eleqa xwe bi wan nayînin lê belê mevlûd tiştekî qenc e. Lê belê got wê mevlûdê nexwînê jî te xêrek kir xwarina xwe te bidê tê cih ne got bê wela mevlûd ser nexwendibê naxwe ew xêra xwarina min nayê cih tiştekî wilo nîne. Yanî temaşe vana. Dibêjim goma di hemamokê de bi cilê bin cila wa cila ew li miho bin miho serê xwe bişoyê cenabetiya Mustafa. Tu dixwazî bila lihêfeke te pêçayî bî. Tu dixwazî bila kurk û kulav li te pêçayî bin. Piştî ku te av xwe de kir tevlî wa cila û av keta derbasî ser laşê te bû av herikî dest cenabetiya te ser te radibê yanî. Anê piştî got tu şil bûyî tu dixwazî yanî çi cil. Bê heramiya vê bîtcoinê berfirehî dikarê ji me re bêje. Ya ana ev bîtcoin perekî xiyalî ya. Tê niha tu li wê dinê pere na dikirê tu dirazênî di hesabekî de. Ana ew perê te a destê kê de ne? Tu zanî? Siba ew perê te meze te şîfra xwe winda kir te ji bîra kir tê herî deriyê kê bixê tê bê ka perê min. Ew pere li ku dê ne destê kê de ne? Yana banqe hene tê herê perê te li wê banqê de ne. Ew banqe îflas jî bike top jî bavêje tu zanê ku vay xwediyê vê banqê kî ye yan dewlet e yan şexsî ne. Tu zanê ku filan kes o perê te bir jî revand jî çû tu zanê ku perê te kê birine. Lê ev bîtcoîn pere a destê kê de ne? Siba te şîfra xwe winda kir tê herê dawê li kê bikê? Ew pere niha li cem kê ne? Tu nizanî ew jî teqlîdekî qumarê bi kêr nayê heram e û xilas. Belê. Yek dibêje sêda min ji te bihîst te got got destê min were jina min bikeve min got bê destê min hêj dakeve. Min jî dest da jina xwe min mêj kir jina min bêje min te dîn gotiye. Belê. Ya vêga Mezhebê Îslamê di vê derheqê de du mezheb in. Di vê mesela ka destmêj dişkê naşikê du mezheb in. Hinek alimê Îslamê dibê dişkê hinek bê naşikê. Evê got bê dişkê jî delîla xwe ji Quran û hedîsê tênin. Û evê got bê naşikê jî delîla xwe ji Quran û hedîsê tênin. Lewra Quran û hedîsê pêxemberê me her du miqam bi her du rêya daye fêhmkirin. Weke her duan jî rast e. Pêxemberê me cane destmêja xwe şikandiye jî û cane neşikandiye. Destê wî li pîrekê wî ketiye. Cane destmêja xwe nû kiriya, cane nû nekiriya. Ê Îmamê Şafî dibê ez destmêj naşikê, dibê lewra pêxemberê me wilo jî kiriya. Îmamê Şafî dibê dişikê. Êdî kîjan ji te re rehet bê xwe bi wê bigire. Her çar jî heq in. Belê. Yek dibêje sêda sunetê min karê min her tim rast nameşê. Ya wele îş. Levra nameşê ev jî sinaveke, îmtîhaneke. Bê Xwe Teala cana wê îşê mo çêkê û cana xirakê û cana ev e yanî Xwe Teala cana wê bi dainê wê bidê ferhiyê li ser me zengîniyê berdê heta îmtîhane bikê û cana jî îş xirabûnê. Yekî dibê kulmêj neke nîkahayî tê kirin an na? Ya insanekî Müslüman bê welew li mêj neke jî dîsa nîkah. Yani mo karê keçekê lê mahkê piştî ku Müslüman bê. Belê gelî temaşevanan. Yek bê zikir ma çawa ya? Ya û zikir çi ya? Bîranîna Xwedê. Got Xweda li bîra te bê. Ela bi zikrîllahî tatmaînnul qulûb. Hişyar bin. Qelb bi zikrê Xweda yanî bi bîranîna Xwedê Teala mutmaîn dibe huzûrê dibînî. Zikrê Xwedê Quran e. Quran navekî Quranê zikrullah, zikrê Xwedê. Yanî tu Xwedê bênê bîra xwe bi Quranê. Yan jî tu navnê wî, wesfê wî tu bêjê. Ev jî zikrê Xwedê ya. Bîranîna. Ev ya bi vî şiklî zikrê Xwe Teala çêdibê. Yek dibêje sêda Ez dibêjim zilm li Ebû Hanzala hatiye kirin. Tu dikarê zilmayê bênê ser Ya çawa zilm li Ebû Hanzala nehatiye kirin? Ebû Hanzala ji bo ku alimê Îslamê bû. Mîrasa Pêxember aleyhissalatu vesselam yanî ayet û hedîsê ku ti alim nayêne ser ziman. Van alimê meşhûr ê ku têne ser televîzyona, vanê meşhûr ê marqa ku bi milyona taqîpçiyê wa hene, heq e ku evan alima jî wan ayet û hedîsa bêjin. Li ser televîzyona nabêjin. Di camiya de filana devera bêhvana de gelek ayetê ku nayêne gotin, sansor û embargo li ser we hatiye kirin. Wan ayeta nabêjin. Yê wek Ebû Hanzala û çend hebê weke wî wan ayeta têne ser ziman ê ji bo ku ev ayet anîn êdî cezayê xwe li vê dinyayê dibînê. Yanî Divê ku her ayet were gotin. Yanî ayeta behsa li mêjê di televîzyona de, di camiya de, li civatan de tê gotin. Behsa li mêjê, behsa rojê, behsa hecê, behsa zekatê, behsa qenciya bi dê û bava û heqê cîrana û ez ji te re bêjim paqijî û temîziyê. Ev ayet û hedîsê wilo têne gotin. Lê gelek ayetê dî nayêne gotin. Newêrin bêjin. Wextê ku bêjin tişta ku hate serê Ebû Hanzaleyê werê serê wa jî. Êdî her kes singa xwe ji wa bela re nikarê vekê. Bi bêceme hûn mêşkê mêj dibê. Belê bi bêceme tu li mêj bikê çê dibê. Hevalekî pirsê gotiye yekî zewicî karê salekê li îş bimêne. Ya zilamekî zewcandî bê sed salî jî li îşê dinyayê li xerîbiyê bimêne. Zilamekî zewcandî çiqas jî ji pîreka xwe 100 salî jî dûr mabê bi hev re hevdû nedîtibin, bi hev re nerazabin jî nîkah betal nabe. Lê belê guneha, herama ew zilam zêdeyî çar heyva şeş heyva ez baş nizanim niha ne çar e ne şeş ez baş nizanim zêdeyî wê xwe dûr bike ji pîreka xwe pê gunehkar dibe. Êdî ya qenc û baş ew a ti carî pîreka xwe zêdê çar heyva şeş heyva bi tenê bila nehêlê. Ji xwe zilamekî ku sond bixwe bê heta ez têkilî jina xwe nabim, ez berê jina xwe de narazim heta çar heyva min lê sebir bikim. Dest nedî bila dest nedî de. Lê piştî çar heyva ya wê sonda xwe şikênê ya namê wê jê bidine berdan. Em ê bê berdan. Got bê ez naberdim îdî em ê jê bidine berdan. Hakimê Îslamê jê tê bidê berdan. Yan tê xweşik mêrîtiyê jê re bike yan em ê wê ji te bidine berdan. Heqê te nîna tu bê na wela ez wê naberdim jî û ez naçime cem jî têkiliyê jî pê re nakim heqê te wilo nîna. Belê. Yek dibêje seyda ma bûm ho zehf bişuxulê ho bedena xwe bas tenê me heram e na. Ya wela heqê bedena min ho ji stû min ho de heye. Tu zêde bedena xwe dev şixulê dinyayê berda. Tu bê ez ê bi şev hero heta serê sibê ez ê li mêja sineta jî bikim û bi ro ez ê rojî bikirim. Tu wilo zerarê bidê bedena xwe ev jî Îslam vê qebûl nake. Rojekê Pêxember aleyhissalatu vesselam tê mizgeftê dimêzên gova werîşek bi stûna mizgeftê ve girêdayî ye. Divê ma ev çi werîse bi vî stûnî ve girêdayî ye? Divê wela ê filan pîrekê ye, keçeke pêxemberê me ye. Tê mizgeftê li mêj dike, li mêj dike îdî wextê got westihê îdî xew pê dikeve hew karê rabê ser xwe, xwe bi wî werîsî digire deqene nekeve, ji bêxewiya nekeve bi kotek yanî dirabê. Pêxember aleyhissalatu vesselam dê wî werîsî vekin bavêjin. Bila her kes ji wa bi qasî qeweta xwe û rehetiya xwe bila li mêj bike. Wextê got westaha bila îstirahet bike, bila razê. Yanî Tu bêzê li mêjan jî bikim xwe wilo biwesteyim ne baş e. Îdî dev ji îş û karê dinyayê berda îdî ev hê îdî xirabtir e. Yek dibêje dibê rojê vera îna miriyê mo têne mala mihov ma rast e? Nexêr, mirî êvara îna nayêne mala mihov. Lê belê miriyê me her wext jî hewceyê ku em ji wan re dua bikin, em ji wan re sedeqa bidin, em xêra bikin. Quranê em ji wan re bixwînin, xwarinê, cinna tişna em bi xêra wan bidin, pê xeberdar dibin û pê kêfxweş dibin. Xwetala wan pê xeberdar dike. Belê. Mol piştî nimêjê kîjan sineta bikê baş e? Pêka piştî van mêjê ferz sinetê ratîbe hene. Tu sinetê ratîbe bike. Mesela beriyan mêja nîvro çar rekatin, piştî wê du rekatin. Ha wilo ev sinetê ratîbe ho bike. Yekî pirçev çend car pirsin ku nabêjim ji lê bê ma. Na bêjim. Maç parsa bike haram an. Ha na bipirsa. Tam pirsa gorê kirine. Mezena. Tamam. Ka xêra xwe avê avê Abdulbarî. Vega di İslamê de eybî ji bo elimandina İslamê eybî nîne. Heya nîne. Tişta ku Xuda û Pêxember gotiya heq a. În ê tişta heq jî Înne Allah la yestehî minel heqî. Xwedê Teala ji eşkerekirin û gotina heqiyê fedî nake. Tişta ku Xwedê negotî ew batil û pûç a. Ha divê ku em wê nebêjin. Lê tişta ku Xweda û Pêxember gotî divê ku em bêjin. Di nav Yehûdiya de jî gotineke wilo gotineke wilo pûç hebû digot zilamek ji ji ewret ji aliyê pişt pîrekê pîreka xwe ve Yek min gerê telefon disekinê. Ya carekî ez ê bisekin ez ê niha girim. Gelî temaşevan hinek li min digerin ez Ez ê mûlo kir. Ne kuro digirê jî cakî digerê. Erê dest xwe re. Yekî min qers e. Gelî temaşevanan qusurê nemêzênin. Telefona min goyî hinek li min digerin înternet qut dibe ez pê ve mijûl bûm. Em ê mesela xwe berdewam bikin. Xwedê Teala ayet nazil kir got nîsaukum harsun lekum fe'tu harsakum enna şi'tum. Pîrekê we zeviyê we ne, erdê wê çandiniyê ne. Yani bê çawa li erd tu çê tovekê genim, ce, nîsk tu diçênê ew genim şîn didê. Erd pîrekê we jî erdê wê çandiniya Zarokan e, cihê şînbûna zaroka ye ku zarok lê şîn bidin. Naxwe her ne ba erdê xwe, her ne erda xwe, her ne cem pîrekê xwe ji wî cihê ku Xwedê Teala emr û fermana we pê kiriye. Yanî ku çi dera ku zarok lê şîn didê, azayê pêşî. Dera ku zaro lê şîn didê. Têkilî û temasa cinsî divê ku di azayê pêş de bê. Piştî ku temas û cinsî Têkiliya cinsî di azayê pêş de çêbû êdî bi çi awayî, bi çi miqamî, bi çi şekl û şemalî bixwazin ew êdî xwe Teala di wir de serbest kiriye. Lê belê ji xeynî deran ku zarok lê şîn dide, ku temas û têkiliya cinsî, tovreşandin ku ne di azayê pêş de be, dera ku zarok lê şîn dide, ku di devereke dinê de be, di paşiyê de be, di devereke dinê de be heram e guneh e. Laneta Xwedê Teala li wî zilamî jiya û li wê pîrekê jiya, jin û mêr. Ku têkilî û eleqa cinsî ne dera ku Xwedê helal kirî de, ku di azayê paş de. Têkilî di azayê paş de ku temasa cinsî di wir de were kirin. Yekî dibê ez ji xwe re dolara dikirim û we dihirênim û me bi kêr tê yan na. Na tişna vê karê zirara wê nake. Belê hate fêmê înşallah. Ev mesele hate fêmê bi zina Xwedê. Yek dibêje Seyda ma ku ez bixwazim piştî mêja cum'eyê ez li mêja xwe bikim. Ez dîsa di rek'eta bikim yan çar rek'eta bikim? Ya got ez ê piştî mêja xutbên mêja xwe nîvro kim, mêja nîvro çar rek'et in tê çara bikim. Erê. Gelî temaşevana. Ka bila ev telefona xwe qut bikim em ê mijareke dî jî em ê bêjin. Ana hate bîra min. Ev malê weqfê gelê temaşevan in. Li welatê me, li vî welatê me li herêma me zehf e yanî ku mislimana bi xêra xwe ji mizgeftê re malê xwe, erdê xwe kiriye weqf. Bavê min, kalê min erdê xwe kiriye weqf ji mizgeftê re. Îro ez neviyê wî me, ez têm ji xwe tapo min qurban ye ser navê xwe. Ez lê dibên me asê. Ez wî malê ku bavê min kalê min kiriye weqif ez îro nadime mizgeftê. Li ser navê min e, li ser navê xwe dihêlim. Ha ez niha bi timametî naçim di wir de îşekî dilê xwe nakim lê siba îdî belkî zarokê min werin ji binî îdî tirsa Xwedê bare nebe jê bistênin û nedine camiyê. Ana dewlet tapoyê dimêzenê. Di dewletê de weqfa mizgeftê nîne. Nabe wela gotiya ev ye mizgeftê tamam bû malê mizgeftê. Dimêzenê tapo li ser kurê wî ye li ser neviyê wî ye tamam bû erdê wî. Karê herê ji xwe re xanîkî tê de çêkê karê çi bikê nede mizgeftê. Yanî dewlet eleqa xwe pê nayênê. Lê belê ev tiştekî heram e, ev tiştekî gune. Mesela li herêma me, li gundê me yê Xelîla bi xwe û li vê welatê me yê Kurmanca ev tiştê halo zehf çêbûye. Bav û kalê me bi xêra xwe ew erd heger bê çi ye kirine weqfa mizgeftê û îro neviyê we, zarokê we lê mane asê û nadin. Ev ya heram e, ev ya guneh e. Weqf mane çi ye? Weqf mane seknandin. Yanî gava te ev erd, ev tişt te kire weqf, yanî heta qiyametê bê te ji çira kiriya xêr te gotiye mesela ji yetîma re ya. Yetîmê vî gundî yan yetîmê wekî dî. Min ev erdê xwe weqf kiriye ji yetîma re. Yanî heta qiyametê ev erd kara wê, menfîeta wê ji yetîma re wê bê. Te herê bidê hineke dî çênabê. Yan gotiye mesela ji feqeha re. Wa ev erd heta qiyametê hatina wê menfîeta wê ji feqeha re ye. Yan te gotiye ji feqîra re, yan te gotiye ji pîrekê jinbî re ye. Yan welhasil bê te yan ji camiyê re ye. Heta qiyametê wê ji camiyê re bê. Tu nikarî jê bistênî. Got min erdê xwe dabê camiyê ez bi xwe jî nikarim jê bistênim. Peyra ez poşman bibim piştî got min da û şûnde nikarim ji camiyê bistênim. Yaw ez bi xwe nikarim bistênim. Êdî birayê min, kurê min, neviyê min êdî wê çilo karibin bistênin. Mezene bavê we xêra xwe kir da. Îro hûn lê dimêne asê û ne hûn jê bistênin. Hûn jê bistênin ew guneh hemû spê we de. Bavê we, kalê we mir ew çû. Guneh ji wî de nayê. Lê hûn li ser mana sekinî û li ser mana asê ew guneh destê we de ye. Mesele îro li Xelîla Erdê mizgeftê zehf in. Li Xelîla erdê mizgeftê zehf in. Gundê me Xelîla, me ser gundê xwe bêjin. Li vê herêma me welatê me yê Kurmanca hemû heme bêjin wê ya. Ya erdê mizgeftê heme bêjin zehfê wa lê mane asê. Erê hê eşkere eşkere bi devê xwe nabê wala nadin. Erê wilo hê negotina. Lê belê mana wê ev a. Got dilê yekî li goştê kerê hebû. Digo guhê wî weke ê kîvroşkê ya. Rêş xwe re divekê. Lê niha deng nake, deng nake belkî deh sal îdî. Îdî neviyê wî, kurê wî yek car îdî nedê. Mesela li ser wan erdê mizgeftê pere derdikevin. Tapo li ser navê min a. Tapo li ser navê min a ew pere ez nadim. Mesela erdê mizgeftê hebû li Xelîla. Dewletê beriya niha sih 40 salî dest danî serê. Niha êdî pere li ser wan gundiyê min jî pê zanin ku min ew pere xwarina. Ewan jî bêdeng dimênin xwe ker dikin bê me ne tijê de. Ew jî şirîkê vî gunehê min in. Min ew pere xwarin. Min ew perê mizgeftê min jê standin. Ewana her çiqad hikûmetê de resmî li ser navê min e jî yaw ew erd li ba Xwedê Teala heta qiyametê ew erd erdê mizgeftê ye. Bavê min kalê min ji mizgeftê re weqif kiribû. Îro pere jê re derketina. Heqê wê nîne ev ya ji xwe zulm a. Got êdî pere nin ser navê wê ji min re derketin ez va pera bistênim ew pere ji min re heram in. Ji min re bi kêr nayê. Erê dunyewî kes nikarê were ji min bistênê lê li ba Xwedê Teala Xwedê vî heqî ji min re nahêlê. Û xêrê û bereketê jî ez ji wa pere nakim. Îllah wê rojekê wê tifirnikê min re wê derkevin. Ya nazê niha mirim hê min firset nedîtê ku ez wa pera bixwim. Pere ji min re hilandîne, min ji xwe re hilandiye, kiriye zêr, kiriye banqê de, kiriye filan bêvan. Hê firseta min çênebû ez wê trilyona pera ez bixwim. Wiha niha ez mirim. Ez mirim ji xwe ez ji wa pera ez mehrûm am. Li dinyayê jî min xweşiya wan nedît. Û ew pere ma nestû min de li axiretê jî ez ê cezayê wa kişênim. Êdî zarwê min, neviyê min, birayê min wê li wa pera ser ser wa pera keyfa xwe bikin. Îdî ew ê wa pera keyfa xwe bikin û guneh, cezayê wa li axiretê ez ê kişênim. Qene ya wa di dinyayê de xweşiya wê dîtin, ê min an negiham ku ez xweşiya wê li dinyayê jî bibînim û ji xwe li axiretê ez ê ezabê wê kişênim. Mezêne gelî misilmanan, gelî temaşevanan bila heya me ji vê hebê. Me zehf me bihîstiya li gundê me jî û li derdorê jî zehf telefon hatine ji me re. Gotiye wela bavê min ev erdê ha daye weqfa camiyê û îro Filan kes dest daniye serê ka çawa ye. Zehf me bihîstina ev ya herama guneh. Ha baş e te ev jî got. Ev weqfa malê camî mesela min ev erdê he kiriye weqfa mizgeftê ev erd vê gone wê firotin. Ya û îro bi kêr nayê. Welew îro bo cihê çopê jî tu menfîeta vî erdî nîne ya belkî 100 salî dî 200 salî dî ew erd ji İslamê ji xizmeteke İslamê re ji camiyê re kêr werî erê niha kêr nayê naxwe tê firoşê piştî 100 salî dî îdî lazim kir tu duh qatî wî tu pera bidî xwediyê wî jî tu bê ka vî erdî bifiroşe min îdî nema difiroşê. Ya ev erd îro lazim nekir 100 salî dî 100 salî dî lazim nekir 200 salî dî heta qiyametê divê ku ev erdî li vir bê û xilas. Di xizmeta İslamê de divê ku werê şewlandin. Weke xaliya û sandalya û mesela tiştek ku dirizin seyda. Ha lê malê mizgeftê mesela marşikê wêna tişna goyî dî wextê ku çiqa bimêlin wê kevin bin. Ê naxwe ew marş wextê ku lazim nakin a zêde na wekî ku tê li wê direkê dênê ser hev dênê ser hev wê tilop wa de werin wê hêwî bibin wê mişk kevine nav wa da wê birizin wê filan bibin moda wayê derbas wê peyrê tu bela jî bidê xelkê kes nema dibê. Ya wekî ku wilo ya wa xaliya wa firaxa wa tiştê wilo bifiroşa. Zerara wê nake. Lê tişta ku xira nebe weke erda ev dibe ku newê firotin. Firotina malê mizgeftê ê weqfê malê weqfê qet'iyen nayê firotin. Kî jî bifiroşê kêr nayê. Ha îdî gelî temaşevana ser xatirê ku 60 salî 70 salî ez ê wî pereyî ez ê bixwim îdî ebedî em cehennemê em xwe misteheqê cehennemê nekin. Gelî temaşevana gelî xuşk û birayên hêja. Belê. Belê kerem kin. Mesela ev camiya ma serê gund serê. Belê. Dîsê de malê camiya xwarê bû. Belê. Tu tişt nedane camiyê jî û mesela camî li wê derê çêkirin. Belê. Êdî wilo çawa çê dibe ser. Mesela gelek mala mesela Malê camî kir çi camî kir ha na. Gelek Na, vêga- mejî tê de ne. Belê ya ana tiştê ku ez zanim axa mizgeftê ya axa vê mizgeftê peyre di nav wê axê de dîsa me mizgeftek çêkir ya ferqa mizgefta jev nîna mizgeft hemû şubê hebin îro niha ihtiyacî ya vê mizgeftê bi vî erdî nîna ê li wê derê jî em mizgefteke wê çêkin weke ku şubeke wê vebû ê li wê derê jî dîsa eynî xizmet tê kirin ew erd dîsa neçû îro mizgefta belkî piştî 50 salî dî îdî kevin bibê xira bibê îşekî dî werê çêkirin ez bê tu zirara wê înşallah bê wê nebê me dayê mizgeftê wete gotman ez ê li wê derê ne mizgeft ez ê ciyê taziyê çêkim ê ciyê taziyê weke oda gundiya ye cihê mêhvanê wa rûniştina mêhvanê wa ye hingî mesuliyet hebû ê dîsa bo mizgeft şubeke mizgeft heye mizgeft hemû înşallah bê Awero çi bo goştê hîna û hespat tê xwarin. Yekî pirsî sê de. Erê qamekî wilo necis nabe wextê mesela çin ji kera dikişênin. Ha ya ana qantir bê ana Tamam ne mesela hîneke hata fat çin bine ber kiraya ji kera dikişêne zêde. Ha go wilo bê ava nebû qantir. Go bavê wî ker bê ne qantir. Tamam yê qantira nayê xwarin. Yani go her du mihîn û hasb bin. Na wextê go ker çû serê mesela wilo ker çû serê. Mesela go mihîn ji hespê were kişandin ew wilo helal çêdin lê wextê go ker herî serê necis nabe ew. Ew mihîn. Ew hiç bê qatil. Tamam qantir bê qantir. Ne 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 Allah çeki zafi mantıklı dibêje de. Fêm Hîn jî nebe qantir jî. ne. Seyda. Nabe bin qantir êstir çêdibe. Nebeliye lo. Lo qantir êstir çêdibe. Belelo. Hînê. Şkere qantir çêdibê. Mürma kaç diyeme çusarı ne işi bu? O demek ki Ola. Ola visi. Ola belê. İlla ki Wextê go ker herî serê wê mihîne necis nabe goştê. Êstir qantir. Xwedê dest wilo berfirehî nizanim. Ez zanim ku goştê hespa tê xwarin. Îdî bi çi miqamekî dî yê qantira. Ez zanim yê qantira nayê xwarin. Îdî qantir çi çi ne bavê wî ker e. Ava kerê çêdibe serê. Bavê wî ker e. Ha seyda bavî kere. Na nayê xwarin. Go bavê wî ker bê nayê xwarin. Tamam ew mihîn mesela necis nabe yani wextê go. Na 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 îdî çû xilas ew çêlîka gojê çêbû îdî ew qantira gojê çêbû nayê xwarin. Lê ew mihîn bixwe Yani kerê serê jî Na na ew mihîn xira nabe. Yani ker herî serê Ya wana- mihîne hamle jî bê. Na ew mihîn xira nabe. Ya wana bizin. Ew çêlîka wê nayê xwarin. Ya bizin bi sakek, barazek. Bizin bi hemle bibe ji sakî, ji barazekî. Çêlîka wê haram e lê ew bizin bixwe haram nabe. Erê. Davareki pirsiya gotiye ki ku muebbet hepsê de dabinê da nikahê xirat bê an na. Nikaha wî. Yekî ku her daîm di hepsê de bê ne wê berdan muebed da. Wellahî ez wê dê nizanim. Wala ez wê dirê niha nizanim. Bi kiha niyeta xwe li mêja qezayê bêne me çi niyet dike? Niyeta qezayê ez bi niyetim 4 rekat ferzan mêja nîvro qeza bikim Allahu Ekber. Ha ev. Gotiye tişta ku alkol nav de hebe ma haram a na. Belê tişta ku alkol di nav de hebe haram e necis e. Di nav îlaca de heye seyda. E wala îlaca ku alkol di nav de hebe necis e divê ku miho îstemal neke. Yek dibêje. Mesela ev morfîn û ew kêrayê. Wala kêra. No gir nayna morfîn. E mecbûrî didine wan E wala mecbûrî jî bê hare miho tiştekî dî mesela antîbiyotîkê dine te antîbiyotîka qenc li malê sîr û pîvaz e. Seyda navê insanê kanserê mesela mîde kanserê lê çê dibe ne morfînê be insan nikare bisekine. Êdî hew kêr tê. Tê qirmizî ila dira wilo qirmizî reçete. Nizanim êdî. Mecbûrî be seyda nekî. Mesela gelek sofî wilo ez zanim ku bi morfîn dane wan yani. Hew çare heye mana başka çare nîne. Ew jî pê dimirê. İdare nakin mecbur wê ilacê dina. Qirmizî reçete. Ev yek dibêje tansiyona min hîbertansiyon heye. Ev hîbertansiyon çi ye? Tansiyonê bilind e. Ya wextê ku bi rojî girtin tansiyona te zêde bike û tehlûke çê bibe ya xwe rojî negire. Tu karê rojî negirî xwe Teala şîfayê selametiyê bişîne înşallah. Dibêje seyda ku miho pera bide cemiyet kevê cihê zekatê. Ya zekat li camiyê diçê naçê wala nizanim. Yani do jî ev pirsa hate kirin aniha nizanim ne li bîra min e zekat li camiyê diçê. Qeza li mêja heye. Belê li mêj qeza mecbûr e qezaya li mêjê qezayê rojê. Belê. Davarekî pirsiyekî ku jina xwe berdê carekî dikare pê re bizewicê. Belê însanê ku jina xwe berdabê heke bi neqlekê berdabê dîsa karê lê vegerê. Di neqla neqla dua jî berdabê dîsa karê. Lê neqla sisiya ku berda hew karê pê re bizewicê. Yek dibêje gelo çima ama wextê dua dikin wextê Fatiha dixwîn hema hûn destê xwe bi rê xwe bidin. Ya Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam wilo gotiya. Gotiye gote dua kir wî destê xwe bi rê xwe ve bêne ew jî bereketeke wê heye. Êdî em nizanin. Ev xênin cemî zurnet Belê bavê lawa. Bavê lawa gotiya zarurat mehzurata tiştê heram li me helal dike rast e. Belê rast e. Ev birîndar ka tiştek bi erebî nivîsandiye mêzênin çi ye? Nekevê bavê min û birayê min her dik Nexêr ew ne meselek e. Yaw şeytan ji cesed de wê çilo yani wê kevina cesedê yekî de êdî wa derxa nexêr tiştekî wilo nîne. Dibêm sê birane sê de me malê xwe leva kir ma behram nedane min. Seyda mo zêra bigerê gunehan haram o. Na ne gunehan. Na tu werê di nav erdê min de bigerê tu wa bibînê jî dîsa heqê min e. Yani ku erd erdê min bê. Hak. Av pis bisi. Xwedê we zehmet na baş bikî. Erê ana ev erdiyê min e. Ama hiç muamele lê nekiriye naçe navê erdê xwe va yani bu beyarek. Ya bila bêjî ya min erdê xwe belkî Yani erdê min e. Ne tabi zêde. Ayı ku beriyan her kime bine erdê de Erê wala ana wala ana ev erd erdê min e. Ew erdê min e. Hineka hatiya beriya 100 salî zêr min di nav de firotine veşartine ew zêriyê min in. Yani ez bugün jî gerek bidme te. Erê. Af saya seyda. Nîvî jî çênabe seyda gerek heme bidme. Ya wî dî ku ez vê bazarê na heq heqê min e ez Zaten zêra tu nizanî Bila bêjî. Harama gerek zêra. Ya tu di nav erdê min de tu werê zêra bigerê ew zêriyê min in petrol derkeve zêr derkevin hemûyê min in. Seyda ava bike. Erdê me xwe jê filahan. Ene dê beriya 200 sal. Bunê wî dî. Ana min ev erd kiriya bi çi awayî ji min re maye ana şû ya wana ev şûna vê xaynê te. Niha deqekê ev filhê kir war. Ne bi zorê me kirine derê. Na wala me ne bi zorê. Na wala me ne bi Ne seyda. Belê belê. Wala şer. Na wala wa xayntî kir yê ker bûna tenê. Na ê ker boran. Cihê me hemî cihê filahaya Dayê ker boran xelîla jinê wan xwe mer kirine. Çima dina mesela mesela ku xelîlî çûna filahê ker boran xayintîke kirin. Hîleke kirin. Wal xelîliya xayintîke kir û xelîla çû heyfa xwe hêlan û ji berê baz kirin. Am mesela divê ku em anha nizanim. Mesela Zêde bin metrekê bin erdê de bin Na na ne di nav erdê min de tu çi bibînî ê min e. Cevabê xwe bidin xwe ser biştexilin. Seyda. Ma ne ava bû Seyda. Got tevlû zêra wî erdî Payda payda. Hanekî Seyda bê da. Yani xelas. Belê belê gelî temaşevana. Seyda ek bê cin hera rastî min dîtina dewsa. Ya cin hene lê cin nayê nakevne laşê ti însanî de. Seyda yekî gotiye em ho ser miriya Fatihayê bixwînê baş an dua bixwînê baş. Moy dua jî bikî û karê Qur'anê jî bixwînê. Ev Emînê Sor. Pirsekê pirsê dibe perê min hinekana û îmkana wî ye ku bidê nîne. Ev 10 sal jî çêbû. Ma çi bikim? Ya tu ne mecbûrî zikatê bidê. Kengî perê te hatin ketine destê te da tê zikata wa bidê. İnşallah hate fêmê. Belê. Avalek pirsê bê ma te îro çima neçûme camiyê? Çima neçûme xutbê? Erê. Ne îro tenê neçûme heval. Moşkuzane got neçû. Ne ez wê saetê dest ketime camiyê. He min dît. Wate da sîr û pîvaz xeparde. Seyda belkî gotiye xwarina taziye ez naxwim û avayê navexwim. Guneha na. Ya tu ji bo çi naxwî û navexwî? Yanî ji bo çi divê ku em wê zanibin. Yanî tu dilê te bê dilê min a çiyê da wilo dilê te jê dixelê. Mesela ew e. Yan mesela ku tu dibê bila li taziya xwarin newê çêkirin, mesrefeke giran e ji xwediyê taziyê re. Ji bo wilo ku tu nexwî baş e aferim. Yanî ji xwe heq e ku li mala taziyê xwarin newê çêkirin. Barê wa zêde giran dibe. Mêvanê wa ji derve ku hatine 40 hekin, êdî ji xeynî gundî û derdor û filan ew jî tên ê çê 150 200 kî. Yani evana ne baş e yani divê ku ev xwarin newê çêkirin. Belê. Ya heval qusirê nemîzin heke pirs newa em maluma me civatê ne û halo cana em û civat em civat jî mijûl em dibin. Êdî pirs newa ku nehatine kirin jî li qusirê nemêzênin gelî temaşevanan. Hevalê İzzet ka kerem ka pirsa xwe dîsa bêjim. Em benda pirsa te ne. Ya behsa hevalê İhsan bê selamu aleykum aleykum selam derheqê va cemaeta û falan û şêx û terîqeta wa de tu çi dibêjî? Vêga dibê keramet ya keramet heq in. Lê ava ku her cemaet şêxê xwe re keramet naçê dike ev ya vira. Ya ez kurê şêx im. Ez kurê şêx bim. Heta niha keramet li ser bavê min bûn. Va Sofiya va mirî de hemû behsa kerametê bavê min dikirin. Ez jî ez jî 56 salî me hê yek rojekê Sofîkî behsa kerametê min nekiriye. Sibahî dî bavê min mir ez bûme xelîfe ketme gava bavê min î de ez ê keme ser xelîfe ez ê bime serê terîqetê. Ew kerametê ku heta niha ji bavê min re digotin wa kerameta êdî ji min re bi min ve dikin. Ya ev 60 salê min e hê nebûme xelîfa. Heta bavê min îsa bû ma çima nexwe keramet ne min çê nedibûn. Îro mir got hema ez ketime wî meqamî û êdî wê wa kerameta êdî min vekin. Êdî wa Sofiya wê kerameta min vebikin. Heta niha ji xwe Sofiya nizanîbû ku ez heme jî. Êdî îro kerameta hemû ji min re çê dikin. Ya ma ev jî ne bûyê şikilî ya. Rast e keramet heq in. Lê keramet ne illa hê şêxa tenê ne. Ya weliyê Xuda kî ne ne illa ev şêx û terîqet û falan ne illa welî ev in. Rabbê alemê suretê Yunus da ayeta çendayê nayê bîra min. Dibê ela inne ewliya Allahi la xewfun aleyhim we la hum yahzenun. Weliyê Xudê tirs û huzn li ser wan îna. Weliyê Xudê kîn in? Ellezîne amenû we kanû yetteqûn. Weliyê Xudê kîn in? Ê ku îman anîbin û teqwayê bikê. Teqwayî çi ye? Tişta ku Xudê gotî bike bike ya ku gotî neke neke. Kî vî tiştî bike bû weliyê Xudê, bû dostê Xudê. Ê ev welî êdî Xwedê Teala dibê ku cana keremetine xarîqulade şanî bike, dibê ku cana şanî neke jî yanî. Belê. Yek bêbextiya kiriya em jî di xew de di lingê di şeklê şeytan de wî dibînin me manaya wê çi ya? Me mana xewnê ez nizanim. Yani yekî bêbextiya bike û em jî wî di xew de bibînin ku vaya ketiye şeklê şeytan de. Yani hey xewneke nexweş e. Îdî îdî tabîra wê çi ye ez nizanim. Belê gelî temaşevan bila xêra we be bê weşana zindî par be bikin ji hevalê xwe re bişênin. Belê. Yek dibêje ma got em ho razam û dismala xwe bidê serê xwe anno. Ya vêga pîrek li mala xwe bê heskê razî heskê nerazî got zanibê tu kes wê nabînî. Ji pêr zarokê xwe ve û mêrê xwe ve ser vekirî bê pora wê vekirî bê milê wê hildayî bin ne guneh e. Lê belê dîsa ya qenc û baş welew ji pêr zarokê xwe ve jî bê bi tanavê ceme di nava malê de ji pêr zarokê xwe ve yanî ne negerî. Ha ji pêr zarokê xwe ve bi tanavê ceme ji xwe guneh e. Çêna wê got tanavê ceme bê. Lewra ser kabokê re ser kabokê Navbera kabok û navikê pîrek ji pêr zaroka xwe be jî nikarî wê xetê laşê xwe bide nîşandan. Kêr nayê. Lê ku ew mêrê xwe bi tenê bin, dixwaze bila ji binî cil li ser wa tune bê. Ne heram e, ne gunah e. Lê dîsa jî sitar bi her hawayî qenc û baş e. Seyda ku serqoq xwarin bixwe. Na ne gunah e. Servekir. Wextê piyê xwarin ba li ser hevdu cenono. Ya ew pîrek li malê çilo rûnê bila rûnê. Lê li derva Mesela li wê rastika Kerbolan nava bajêr li parqekê zilam û pîrek mesela pîrek lingê xwe bavêje ser hev yanî ne tiştekî spehî ye xweş e. Yanî pîrek li derva di nava bajêr de li wê parqê li wê liquntê. Zilam jî wilo nebûne ha got. Ya bi Xwedê zilam jî ama kir ha. Ji xwe gozşalê zilama jî teng e wî di hal lingekî davêje ser lingekî. Yanî kemaxa wî kufş dike zaf. Na ne gunah ha ji xwanê re ne gunah. Na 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 me tu çilo xwanê dixwî bixwe. Ser xwanê de cana adbine wa hene kewla li dixwin. Seyda yekê Receb û du tiştek pirsiyan çend car xwe min fehm nekirtin. Kanî pirsa Receb û. Seyda divjîn çilkê mara bijdar nabe. Ha çêlikê mara bê bê jeh nabe. Îdî ne xweşik nivîsandiye. Ê rast e çêlikê jehra çêlikê mara bê jeh nabin. Enê. Yani em çêlîk in, em jehra me jî heye. Hevalê birîndar pirsek bi erebî nivîsandiya. Dibê hel huwa xetiyatun an akuna siddiqan li muallimî nebîhil cinnî. Min fêm nekir. Hevalê Recep ji bisminê aleykum selam Xwedê ji te razî bê. Wala hinek qemera ji me re dişênin bila li qusûrê nemêzênin. Seyda niha pirs neyên te vê bixwaze xuyê da. Takipçî yê gelek were. Di Facebookê de pirsin neman. Ya Facebookê girtibana wê cî ser TikTokê wa dawet kiribana bila kamera şen. Ku tên zêde dibin. Belê. Facebook dê Belê em karin wa jî ew bikin. Gelî temaşevana avanê Facebookê bila xêra we bê vê weşana zindî parve bikin, ji hevalê xwe re bişênin. Hatê de yekî pirsê gotiye mîras li zarwa çawa tê belakirin keça Ya behra mîrasê yanî meseleke berferah e. Got zilamek bimire heqê pîreka wî jî heye, heqê keçê wî jî hene, heqê kurê wî jî heye, got dê û bavê wî sax bin, heqê dê û bavê wî jî heye. Ha ev e yanî her yekî behra wa xwe teala veqetandî yanî îdî bê Xwedê çi daye dibê ku weke wê were behrkirin. Îdî her mesela ku çêbû dibê ku wilo em rajinê da ka kî miriya kî pey wî re maya çiqa malî wî heye û îdî miho jê veqetênê. Ha niha îdî em nikarin bêjin lê behra hemûan heye. Îdî em çi dikin li welatê me Em behra keçê xwe nadinê de. Em behra xwe yê xwe nadine wa. Bavê min miriya, mal hemû maye ji min re. Ez behra xwe yê xwe nadime wa. Ev ya heram e guneh e. Divê ku em behra hemû kesî em bidine wa. Ha ku kurek û keçek yanî bav miriya. Kurek û keçek tenê maye. Hingî du behr ji kurik re ne behrek ji keçikê re ye. Di vê meselê tenê de wilo ye. Di meselene dinê de ku êdî behra keçikê belkî ji ya zilam cana zêdetir e û cana weke hev e. Zêde bê ma behra keçê û kurik wek hev a na? Nexêr di derna de, min niha me got, di derna de Di hinek mesela de behra kur û keç dibe weke hev. Di derna de behra keçê ji ya kur zêdetir e û di derna de ya kur ji ya keçê zêdetir e. Îdî di kêjan meselê de ya kur ji ya keçê zêdetir e? Ez bê tenê niha zanim ya bayîdî dibê ku el kitabê mêzênim. Goy bavek bimire kurekî wî bi tenê heye û keçeke wî bi tenê heye. Xilas ti kesî wî dî nîne. Ne jina wî heye, ne dê û bavê wî hene, ne birayê wî, ne ti kesî wî nîne. Yek mir han az mirim, şûn min ve ti kesî min nîne. Ji kurek û keçekê pê ve. Ti kesî min nî dî got bê warisê min nînin. Hingî du behr û sê milyar jî di pey min re mane. Mîraza min jî sê milyar in. Hingî du milyar wê ji kurê min re bê û milyarek wê ji keça min re bê. Di vê meselê tenê de wilo ye. Ev ya ne got zulm e. Ev ne got neheqî ye. Rabbê alemê ji me çêtir dizanê û gotiye di vê meselê de hal û bê. Erê. Birîndar dîsa erebî tiştek nivîsîye sê. Ya çê nabe ya hevalê birîndar tê çilo bibê hevalê cina. Yani tu nabê hevalê cina. Ya insan û cin hevaltî mevdûre nakin. Cin di alema xwe de na, insan di alema xwe de na. Hevalê Selman bi erebî nivîsandiya Silêmanê welhasil bi erebî nivîsandiye gotiye selam aleykum aleykum selam. Ma qetla kafira helal e yan haram wextê ku nebê Müslüman. Ya di şertê îro de û wextê ku Pêxember aleyhisselam li Mekkeyê li Medînê dewleta Îslamê ava kir jî û li wê dirê sê qebîlê Yehûdiya jî hebûn. Fillah û Yehûdiyê ku di nav axa Mislimana de bin dewleta Îslamê de bin. Ti carî tu Misliman nebî ez ê te bikujim tiştekî wilo Îslam nabêjim. Niha tu nikarî leqayî kafirekî werê tu ne Misliman nebî ez ê te bikujim tiştekî wilo nîne. Kengî wê herb bi kafira re wê werê kirin. Gava dewleta Îslamê hebe û ew kafir werin herbê me re bikin îmana xwe em ê sekinin. Ew kafir ziman dirêjayiya Îslamê bikin. Nehêlin rê li ber dînê Îslamê bigirin, nehêlin xelk Misliman bibin, men'a insana ji dînê Xwedê bikin. Îmana xwe bila Misliman bihesênin. Nexêr, hingî em ê bara herbê kin. Lê mana wê ne ev e hema te li ku dirê fillahek, yehûdiyek, kafirek te dît, heydê yan tê Misliman me yan ez ê te kujim, tiştekî wilo nîne. Tiştekî wilo nîne. Ya wana kîjan dewletê dinyayê Got yek were li hember wî tehdîdekê tiştekî terorîtîkê bike kîjan dewletê dinyayê qebûl dike pê re herbê nake. Ya hinek dewlet hene axwertin ti kes bela xwe li wan nade jî diçin kî rêya xwe di kê de bibînê qeweta kî ji kê qewettir bê diçe zulmên wî yê dî dike axa wî îşxal dike. Ji xwe êdî wextê ku li ber rabê kîjan dewlet wê wî efû bike. Nebî deka bila dewleta Îslamê hebe û kafir bi her hawayî neyartî bi Îslamê re bikin û bila dewleta Îslamê bihesêne. Dest û ningê xwe girêdê wilo çêdibe. Wextê ku me re herbê dikin em jî em ê bare herbê kin. Anî. Seyda yekî pirsê gotiya nezer û musîbet li ser mirov hebe ma em çi bikin? Ya wala nezer li ser mo hebe dermanê nezerê dermanê sihrê çi ye suretê Qul Eûzü Felek û suretê Qul Eûzü Rabbin Nas mo ba sureta bixwînê İnşallah wê çê bê. Evî babê lawa tişek bi erebî nivîsandiye ka mêzênin. Bi erebî nivîsandiya babê lawa. Ma bibe bavê keça jî. Yanî şeref ne kura tenê de. Yanî em li xwe nanihin got em bê ez bavê keça ma. Muhammed bavê keça bû. Xweda Teala ayet nazil kir got ma kana Muhammedun aba ahad min ricalikum. Muhammed ne bavê ti kesî ji zilamê we ya. Mezê Xweda Teala ayet şiyan got Muhammed ne bavê zilamekî ji we ye. Wî wextî tu kurê pêxember sax nemabûn, keçê wî hebûn. Muhammed bavê keça bû. Şeref a. Yanî got ho bavê keça bê ev şerefek a. Miletê me çi dike? Ku keça wî hebe fihêt dike derkeve nava milet de ku mizgîniya keçekê jê re were fihêt dike, eyb dike, şerm dike ku bê wela keç jê re çêbûna. Sê çar keçê wî hebin û hê kurek Xwedê nedabiyê de fihêt dike yanî girî ji halê wî kêm a. Weke dibê wela zarok Xwedê ez î bêwêrt im, Xwedê zarok nedane min. Yaw ev ne ti Bîr û bawerîke îslamî ye. Ev exlaqekî ku ji nav tebîetê muşrika maye, wextê ku Xwedê Teala behsa wa dike dibê ku mizgîniya keçekê ji wa re dihat, madê wa tirş dibû û fihêt dikirin, eyb dikirin ku derkevin nava miletê ji mizgîniya keçê ku ji wa re hatiye. Êdî di nav me de jî hê ev exlaq hinekî eserê wê mane. Dibê ku misliman ji ser bilind bê ku Xwedê keç dayê de. Bila salih bin û êdî çi keç bin çi kur bin. Bila ev zilam di welatê me de wilo ye. Deh keçê wî hene hê wilo keyfek nekiriya. Ku êdî kurekî wî çê dibê dibê qey hê jin û zarokê wî çêbûn. Heta ne va deh keça însan hesêb nake, zaro hesêb nake. Û êdî wê herê serê bên û êdî fişeka berdê, şarşora û çifta û keleşkopa ji keyfa. Ya dêna xwe bidê di tarîxê de Çiqa kesê ku ji bo kurê xwe keyf û şahî kiribê, heta na deh keç Xwedê dane min, min ji bo wan min tiştek nekiriye. Min mevlûdek jî, qurbanek jî, eqîqekek jî min nedaya. Ku îro kurê min çêdibe ez zêde keyfê dikim û ez diçim sîlaha diberdim û ez heywana digurênim, taliya talî min xêr ji wî kurî nedîtiye. Ew kur min xêr û bereketa wî kurî nedîtiye. Yanî min jê nedîtiye. Xêr û bereket nebû şikiliye. Ha te pişta xwe bûyî kurî te germ dikir. Heta niha te hêvî ji keça nedikir. Te pişta xwe bûyî kurê xwe germ kir. Xwe Teala got de bisekine ez ê wî kurî li te bikime agir. Ez ê wî kurî li te bikime kul û derd û êş. Belê. Di davarekî pirsê gotiya di navbera cîrantiyê de ma neştexlandin ku niha heram e çawa ye? Ya wela xeyd Ana Misliman zêdê sê roja jeb xeydandî mênê heram e guneh. Ê wextê ku cîranê te her tim zulmê li te bike, neheqiyê li te bike, heqê te heye êdî hingî tu xwe jê bixeydînî. Lê ser tiştekî pûçik û beredayî wela çima mala cîranê xwe min got ka tevr, ka bêr, ka werîs, ka erebokê, ka pense, ka filan tevşo nedane min yan jî îro erebe çû el ereba xwe siwan nekirim rê pê re hebû jî ez bi xwe re nebirim ez ê xwe jê xeydênim. Nexêr yanî ser tiştekî wilo em xwe nexeydênin. Lê wextê ku zulmê û te'dayiyê û neheqiyê filanê bêvanê te dikê êdî dikarî xwe jê bixeydênî. Ser wê zulmê. Erê. Êdî em xwe ser wilo jê dixeydênin. Wela îro çima ez çima mala wî yan îro xêrek bela kir çima nan negiha mala min. Ew negiha mala te. Ma çênabê li hemû mala bela bikê. Na wela ji me re nanî. Ya mecbûr li malekê bisekinî. Hat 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 li vê malê sekinî. Ê mala pey wê rê bê çima ji min re nanî. Ê min ji wê re anî ê mala pey wê rê dî bê çima nanî. Ê mecbûr li malekê bisekinî. Ez li hemû mala jî ez bela bikim dîsa ew mala dî bê wela mêzena ya neqen ji min anî hindik ji min anî nizam çi anî nizam çilo anî dîsa wê sed dû bikî wê pê ve bikî ava min jeb xeydin. Ya dibê ku em nebê sebebê xeydê. Dayikê pirsê gotiye zilamê min zehfî qenc e ji min re lê li mêj nake ez çi bikim? Wala zilamê te ji tenê qenc e lê ji Xwedê re nê qenc êdî. Ew zilam li mêj nake xetayê mezin ew e ku li mêj nake. Ha tamam ji te re qenca baş e bila ji te re qenc bê. Lê bila li mêja xwe jî bike deqene hê hê qenctir bibe. Gava li mêja xwe neke yanî ava dî Em nabêjin qencbûna tam qenc e. Yek pirsesê de dibê ez hij insanekî dikim çend caran dixwazin nadine min ma birevênim heram e. Na wala revandin kêr nayê. Ya bavê lawa em li ser navê te me xeber dayî dî me pirsa te ji bîr kir qusirê nemêzene ya. Erê erê. Ka belê go wextê go pîrekek li vê dinyayê bi dîsê zilama re mesela du mêr kirine mêrek miriye û yekî dî yan ew berdayê mêrekî dî kiriya roja qiyametê wê ji kîjan mêrî re bê. Êdî ew Xwedê zanî. Ew wê Xwedê zanî kayê wê bide kê. Menê. Ayeta suretê Casiya ayeta 23 havanê axir zaman dibê ka bêjin. Niha wala li ber Ancak derxistî bê. Gelî temaşevana bila xêra we bi vê weşana zindî parve bikin mezin îro temaşevanê me derbasî 300 î nebûne wela gelî temaşevana ev kêmayîka bi xêra xwe parve bikin. Zêde axayek pirsiye gotiya rehma Xwedê ya zêde ya, yek zinayê bike, faîzê bixwe, qetlê bike, deriyê tobê lê vekir yan na? Ya însanekî çiqa gunehê mezin kiribin jî, dev ji gunehê mezin berde şirk. Yanî şirîk ji Allah Teala re çêkiribê, kufr jî kiribê, wexta ku tobe kir Xwe Teala efû dike. Tobe ke ji dil. Ha poşiman bû Xwe Teala efû dike. Mana ku rehma Xwedê heye, mana wê nawe ku êdî ceza ji vê dinyayê lê nayê kirin. Ya însanekî ku zina kiribê, însanekî ku zina kiribê, gava tobe kir Xwe Teala gunehê wî efû dike. Xwe Teala gunehê wî efû dike. Ne ku êdî mana ku li vê dinyayê ceza jî lê nayê kirin. Heger zina kiribê û kes pê nehesabê, çar şahida wî nedîtibê ser zinayê de, ji xwe bila xwe eşkere neke, bila di navbera xwe Xwedê de tobe bike, Xwedê wî efû dike. Lê ku çar şahid lê xuya kirin û şûn de, ew tobe bike jî wê cezayê xwe bibîne. Em ê heger nezewcandî bê, em ê sed darî lêxin. Û î zewcandî bê çi bê zina kiribê heqê wî kuştin e. Ma îdî got Xwe Teala ev ceza dayê da. Îdî nego haşa rehma Xwedê îdî nîna. Ya wilo îcab dike. Li vê dinyayê divê ku werê kuştin. Yê zewcandî û zinayê bike heqê wî kuştin e. Ew ji kengî wextê ku çar şahid wî di ser zinayê de bibînin. Zêdek pirsê bi îşê xurdetiyê dikim ma heram an na? Ya îşê xurdetîcîtiyê ne heram e lê bi vî hawayî exleb kî xurde têne ji xurdeciya re? Zarok têne. Balonekê dêw. Ya zaroke jê fêm nake wê ênê hesinekî deh kêlo ye wê ênê ji wî xurdecî re ê qajikî bidiyê de. Peqpeqonkekê bidiyê de. Kufrêtekê bidiyê de. Biskewîtekê bidiyê de. Bi milyonekê, di xara, wê xara bidiyê da. Ê te wî xapan. Ana got diya wî. Got diya wî ew hesinanî bana. Yekî mezin, bîrewer. Tê ez ê bêjim heqê wê bê çi ye tê dabanê de. Lê got wî zarokî anî. Ya tu wî zarokî tu çi navê wî? Peqpeqonkekê jî tu bidiyê da keyfa wî tê. Ava hingî heram e guneh e. Lê bê heqê wê çi mesela kêlwa demir tu bi çi disênê 500 milyonî. Yanî 500 weraqî. Tu jê nedizê kêlûmêzîna xwe de tu hîla nekê baş e qenc e meslekekî helal e. Lê tu karê biqulbênê heramiyê jî û tu karê biqulbênê heramiyê jî. Mesela Rabbê alemê di sûretê Casiye ayeta 23 de halo ferman dike. Bismillahirrahmanirrahim. Afaraeyte men ittexeze ilahehu hewah. Ya Muhammed tu dibînê ew ê go xwest hewaya xwe xwesteka dilê xwe kiriye îleh ji xwe re. Yanî dilê wî çi dixwaze wê dike. Mesela keyfa wî ji qanûna Xwedê re nayê. Ew li cem xwesteka dilê xwe qanûn û nîzama çêdikin. Weke niha dewletê dinyayê bi yek carê qanûna Xwedê qebûl nakin, xwesteka dilê xwe ew qanûna çêdikin mezin e. Xwe dikine îleh. Îlah manaya wê çi ye? Ji xwe îlah jî manaya ku qanûna çêdike. Kî qanûna çêke ew îlah e. Ê heqê vê qanûn çêkirinê, heqê vê îlahtiyê ji kê rê? Ji Allah tenê rê ye. Ne ji ti kesî dî rê ye. Însanê ku qanûna Xwedê qebûl neke û ji xwesteka dilê xwe hema dilê wî çi xwest bike qanûn, ew wî xwe kire îlah, nefsa xwe kire îlah. Belê, hayê wilo hene. Xwedê Teala evê wilo jî ji rê derxistiya û li ser qelbê wî û guhê wî mohr kiriya û çavê wî perde kiriya, de êdî piştî hal û wê kî dî karibe wî hîdayet bikê? Kes nikarê. Ma hê jî hûn aqil nakin gelî mislimanan, gelî însanan, gelî mirovan. Belê. Gelî temaşevana em ê li vê dê weşana xwe zindî înşallah em ê bi dawî bikin. Ya bîtko heram û xilas. Bitcoin heram e, perekî xiyalî ye xiyalî. Medene çê nabe. Bitcoin heram e gelî temaşevana xwe nekine nav vê ewkê de. Videoya min heye ya ser wê ez ê barkim bi sayfê mêzîn. Belê. Belê gelî temaşevana. Na wê Hizb Tahrîrê yek ser çêkir ya. TikTok. Lê çima heram e, çima heram e, û li du deqe ya. Ev dibê Min erebeke kiriye bi sedî û ez ê bifiroşim heta heyvekê bi 120 milyara bi deyn. Ne heram e. Heram nîne ne gunah. Nexêr gava însanekî bi xwe were îtîraf bike bê min zina kiriya ne hewcê çar şahida ya. Lê ya baş ew e ku îqrar neke. Ya Xwedê wî stirandiye bila neçê xwe eşkere neke. Lê wexta ku hat xwe eşkere kir jî îdî hingî wê ceza werê danî jê re. Mesela di zemanê Pêxember de aleyhissalatu vesselam pîreke kûlo hatiya. Hatiye ba Pêxember aleyhissalatu vesselam gotiye wela ya Resulê Xwedê min zina kiriya ka cezayê zinayê bide min. Pêxember jî aleyhissalatu vesselam ba kiriye xwediyê wê gotiye herin pîreke bi hemle bû, bi hemleyê ji zinayê bû, a zewcandî bû. Û herin guh lê bikin, guhdarê wê bin, xweşik lê mêzênin, gava hemlê xwe danî îdî wê bênin. Piştra Pêxember aleyhissalatu vesselam emir kir ku herin wê biricimênin, wê ricimandin. Piştî ricimandinê Pêxemberê me çû li serê li mêj kir, li mêja cenazeyê. Eshabiyekî ji wa got ya Resûlê Xwedê got çawa tu li ser vê pîreka zinakar tu li mêj dikê? Pêxemberê me jê re got ez bê qey Hezretî Umer bû. Got ya Umer got vê pîrekê tobe ke wilo Tobe ke wilo xalis, samîmî kiriya, got toba wê hatmana belakirin wê têra 70 kesî ji ehlê vî bajarî kiribana. Yanî tobe ke wilo xalis û muxlis ji Xwedê re kir. Erê ya baş ama got îqrar neke. Heta zilamekî dî jî hatiye ba pêxemberê Xwedê got ya Resulê Xwedê wela min zina kiriya. Pêxember her ser dida alîkî wî digot na. Ya digot belkî te zina nekiriye ya te dest dabiyê de. Digot na wela min zina kiriye. Heyra belkî te maç kiribê. Deqene ew jî poşman bibê erê erê wela min zina nekirî min dest dabû min maç kir nizam çi ê malûm e got destdan bê maçkirin bê ev heqê wî nekuştina. Erê wê dersek hinekî guhbadanek cezakî sivik wê pêre werê dan lê ne ew kuştin û ew seddarê wilo. Na wela çiqa pêxember ser dalîkî got bê deqene îtîraf bike bê na na min nekiriye poşman bibê wî li ser xwe îqrar dikir got leh min kir ê got dina xwe kî got kir êdî emir kir got herin wî biricimênin Ew jî hate ricimandin. Yanî di Îslamê de ricimandina zinayê zina heye. Kî jî çi bêjî bila bêjî. Heqê wa ew a. Pê Xwedê Teala bê bila dilê we jî bi wan neşewitê. Yanî hûn ê vî cezayî bidine wa û ji pêr komekî însan ve û dilê we jî bila li ser wan neşewitê. Erê. Zewcandî bê heqê wî kuştina û nezewcandî bê sed dar e. Ne got mana sed darî tu halo tê milê xwe bilind kê û bi dara gurm û gurm û gurm. Ê tu li bikê di deh dara de xwe li ber deh darê te nagirê. Mana wê ne ev a. Tê çilo kê? Di bin cengê me xuya neke. Erê ha halo. Ha halo. Raje raje şimikê raje teşîkê raje melkesekî raje xewlîkê. Yani ha halo. Herare hewlî. Seyda wê dîse çekê. Nayê dîse çekê. Na, mesela em ê di nam komek millet de em ê çêkin gaye rezîl û riswa û pîs bibe. Derdê me ne êşandina wî ya. Ê rast e yanî sed darê hal û te laşê wî da û ne ser rûyê wî jî te nadê dera ku wê bibe sebebê ku ji serê wî wa em nadin. Li ba dilê dinê sed telikî, sed şimikî, ha wilo qepala, şivika, melkesa, teşiya em ê wilo lê din lê destê xwe em bilind nakin. Gaye deqene pîs û rezîl bibe bihetikê yekî dî carekî dî ew jî wilo neke û carekî dî jî wilo neke. Ne ku em ê wî kine qulekê de em ê bi dizî lê din. O ku wilo bê yê her rûyê bê nana ê bi sed darî jî min ez em zinayî. Erê. Seyda vî erebê dîsa pirsiye gotiye ez erebekê bikirim û her zemanî ev sed milyarê bikirim û salekê teqsîteyê bidim herê 120 milyara. Tu berfirehî karî. Ya mêzene got tu pera ji banqê bikişênê te sed milyar ji banqê kişand ya û tu çê tu bi wî pereyî tu bê ez ê tiştekî kirim wî dî perê banqê 120 lê vegerênim bi teqsîta ev bû faîz. Na seyda niha gotiye min bi sed milyarî. Ha te bi sed milyarî. Av sed. Bayî. Erê. Bayî ereba mesela dibê ev ereba normalda Pêşin pêşin 100 milyara lê wextê got deyn bê ez 120 me. Belê. Teqsîta çi 120. Ev ya ne haram e. Ne bayî deyn dê ha ne ji banqê pere nakişin. Belê belê. Direkt man bayî deyn dê ereba. Na na ev ne haram e. Ev ereba ha me bi 100 milyarî pêşin tu bikirê bi sedî ya. Tu bê heta sê heyva çar heyva bi deyn bi teqsîta ez ê firoşime te bi 120 bi 150. Bikirê ji bayî. Ew ê dibêje. Ji bayî bikirê. Ya bayî jî ne faîz e faîz e. Na ne haram. Wek ku ma beyaz eşek. No hiç ne öyle ya. Bu ne şaşın ya bayî faîz e. Ew 100 milyar jî bê 120. Bulaşmış ez ben qeysiyete peşim satıya zedmeta. Ew tamam ereba min. Ew bayî faîzsiz ereba bikere nafroşê. O faizli mesela o farka. Tamam işte o fark faiz Ya baba diye got de yeki tiji denk be faiz na. Ev ereba min pêşin bi 100 milyarî û bi deyn bê bi 120 dimete. Ev ne faiz e? İşte bayi jibulot keseyda mesela şey tedbi ola ze peşin perem ninin et sadi peşin sadi di Ya ne haram haram. Arê ne Ulaşmayı banqê nabe peran hak şey. Arê tamam. Yoxtê ku herê mesela ji banqê sadî bikişênê û herê bitewî bayî sed faiz. Çamaşır makinesi var da jûle. Hevalê Muhammed Şerîf gotiya ev emeklîtiya bireysel Xwedê ev sîgort û mîgort e gumhod razênê ev ne baş e ne qenca. Belê. Yani temaşevan amel bide weşana xwazin wî dawî bikin mala ava Xwedê ji we razî bê. Erê erê. Xêra xwe par ve bikin li ser Facebookê. Bila xêra we bê. Bimînin di xêr xweşê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Heval ne mey nû hatibin. Ez ê dîsa vê mesela malê weqfê ez ê bêjim. Dibe ku heval ne mey nû hatibin. Me jî li vî welatê me yê kurmanc e. Li vê herêma me. Bavê me kalê me xudan xêr bûn. Gelek erdê xwe bi xêra xwe kirine weqif. Heger ji camiyê re, axleb ji camiyê re kirine weqif. Îro zarwê wa, neviyê wa lê mane asê. Tapo ji bo ku di hikûmetê de ser navê wa ye, hikûmet jî wê nas dike. Weqif me filan nas nake. Ji bo dewlet ne dewleta îslamî ye, eleqa wê ji weqfa camiyê filan bêvanê nîne. Pişta wî jî bi dewletê xwerta teq dest deynê ser vî erdî. Ev ya jê re heram a, jê re guneh a. Peyre li ser wî erdî pere derkevin, filan bibê, bêvan bibê, dîsa dest deynê ser wa pere. Ew pere jê re heram in. Mezene li gundê me li Xelîla bi xwe jî û li gelek li va derdorê me me bihîştiya perê camiyê derketina li ser wa erda. Ji xwe beya ku dewletê hatiye dest daniye ser wî erda camiyê ji xwe ji dewletê re heram a. Ev ji xwe ji wê re guneh a. Malê camî nikarê dest bidî de. Ne ne insan, ne dewlet, ne serok, ne mezin ti kes nikarê dest deynê ser. Dest deynê serê jî zulma, herama, guneha. Peyre îdî pera jê re derketina me çi kiriya? Ê got tapo li ser navê wî ye ew pera dewlet dê wî. Navê wela wî yê camiyê ye. Dewlet didê wî kesî. Daye min, tapo li ser navê min e. Ew pere daye min nêzî trilyonekê. Mezê hema li Xelîla bi tenê. Li Xelîla bi tenê ji erdê mizgeftê re trilyonek pere nêzî trilyonekê pere tişta ku min bihîstî. Pere derket min neda. Û Xelîlê hemû jî bi min zanin ku min nedaye û dihesênin weke kîso serê xwe dikina qalika xwe de dikişênin em bê çi kumê bênamûsî em ê bê dikişêne serê xwe. Welhasil heram e guneh e ji wan re. Divê ku em li hember vê heramiyê em em bêdeng nemênin. Ê ku bêdeng bimênê ew jî şirîkê wî gunî ye. Gelî temaşevana mêne di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.